Li cem Ereba tenê wêjeya Kurdî wêjeya girêdayî şer. Girêdayî û şervanên tundiyê û û wek dibêje Daeş xistin û ev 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 serdiya han li cem Ereba. Na. Ev ya pir şaş. Wêjeya Kurdî heye. Ev li ku tecrübeyê te tu dibêjî ku wek ku te diye te jiyan kiriye. Yenî destpêkê romanê Mamoste Helîm Yûsif bû. Xwe ew jî ew serdiya hanê. Slavê me ji roj kestiyam slav dişînin û diriya mamoste ciwan te re. Sedî sed. Lê ema yenî ez ser çîrokekê bêjim di demekê de min çîrokek mamoste Brahîm Seydo Aydoğan me wergerand erebî min şand ji magazînek erebî ka ez wergêrim û ez dixwazim vê li cem we biweşînim. Piştî du roja kesekî ereb ji xwe ji min ser e-mailê şand got ciwan ev çîrok te nivîsandî bi erebî yan jî çîrokê kurdî yenî çîrokê kurdî wisa hene bala xwe dêne yenî çavgirtî bûn. Bala wî kişandiye. Bala wî kişandiye no yenî dûrî dûrî wî siyaqê din siyaqê ê wek ana me behs kir û şervan in û û jinê wan Daeş têk birin û şikandin û li Reqayê û li gelek deverê dijî. Min xwest ez vê erka hanê rajim ser milê xwe. Heta nuha yenî derdora 12 13 pirtûkan min wergerandî ji zimanê kurdî min anî erebî û ana jî ez kar dikim ê. Yanî ji xwe ana me romanek mamoste Ciwan Qado helbestvanê me romanek pir xweşik e wêjeya kurdî resen. Zimanê kurdî resen ê got berfireh dike zimanê ereba. Yanî ez ji te re tiştekî bêjim di wergerê de ne tenê ez vegerim pirsa te. Werger ne tenê tê tiştekî ji zimanekî bibe zimanekî dîtir. Na. Werger te û hesasiyeta kurdî. Tamam? Yanî pir gotinin kurdî hene ez dibînim carna jê heyirî ka ez ê çi çawa bikim zimanê erebî. Nabe. Çima taybetmendîk wê heye. Yani hinek têke hene nabe peyda nabe. Nabe yani yan divê te yan divê te tu ji nivre tiştekî biafirînî di zimanê erebî de û ji xwe min wilo kiriye. Yani gelek cara digot ciwan tercuma herfî dike. Tamam. Gelek tewrî û nazariyê ê ê wergerê henî. Tamam. Yani Almanya gelekî behs kiriye, Nêmsawiya pir behs kiriye, gelek tewriyê ê ê şêweyê ê wergerê hene. Nerîna min de gelek cara tercema herfî ji zimanê kurdî, zimanê erebî, zimanê erebî xurt dike. Û ev ne mubalexe. Ne mubalexe.